Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja wek ku hûn dizanin her roja pêşemê em roniyê davêjin li ser berhemên nû yên hunermendên me her wisa jî berhemên yekemîn yên keç û xortên me yên Kurd. Îro jî em ê behsa berhema yekemîn ya ciwanê Kurd yê ku ji Qamişloyê Dildar Dilmemikî berhema xwe yekemîn bi navê Esmer Yar derxistî ji bo ku em bêtir nas bikin wê tevlî bernameya me bibe bi riya telîfonê lê destpêkê ka em li hinekî ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Esmer yar gewrê yar esmer yar canê yar esmer yar gewrê yar esmer yar canê yar ez kuştim helal dim way way. Serê malam kuncî ye, binê malam kuncî ye. Serê malam kuncî ye, binê malam kuncî ye. Kemberek eyneylî ye û fistankî moy dilî ye. Berê navê te zanî, îro li bîra min çûyî. Weylê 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 weylê. Belê niha jî Dildar Dilmemikê bi me re yê bi riya telîfonê siba te xweş be. Siba te jî xweş be dema. Gelek spas. Destpêkê em bêjin pîroz bi berhema te yekemîn Esmer Yar. Spas ji bona we, ji bo vê nerîna we, ji bo tevlîbûna me, ji bo Bûyer FM. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em nas bikin ji xwe ji kengî hûn amadekariya derxistina vê strana xwe yê yekemîn dixebitin Dildar? Bi rastî ev heyî demek yanî dibêjî karê du meh sê meh ez haziriya wê dikim bi rastî. Belê. Baş e em nas bikin ev stran ji gotinê kê ye her wisa jî awaz kê jêr çêkiriye? Ji gotinên biyanî Gird Elî biyanî ew gotinê wî nane û awaz jî wî jêr danîbûn. Belê. Silavê me jêr e em nas bikin li ku hatî tomarkirin li ser muzîkê mix û mastering kê xebat kiriye? Silav û rêzên me ji maestro Tariq Mîrza re bi rastî li ser dabişkirina muzîkê maestro Tariq Mîrza ew wîna dabişkirina muzîkê kiriye. Belê. Baş e, we klîpa xwe li ku çêkiriye Dildar? Ew dîmenên nûr û xweşik yên xwezayî tê diyar e. Ev klîpan me li Dêrna Qulinga çêkir bi rastî. Belê, gundewarên Dêrika Rengîn. Belê. Dîmen li wê dekê hatiye kişandin kî li ser kamîreyek xebat kiriye, derhênertî kê kiriye? Em spasiyê ji mamoste Nîdal Zeyno re silavên xwe jê dişînin ji riya Bûyer FM de ew li ser teswîrê bû, bû fotograf. Belê. Dildar bêtir te ji hunermendan te li kê guhdar kiriye, tu bi dengê kê bandor bûye? Bi rastî min li hunermenda gelkî guhdar kiriye, li Hemed Şêxo, li Seîd Yûsif, li Tehsîn Taha. Belê. Çi kes çi kesê me danî ser ziman jî silav û rêzê me ji wan hunermend gicê rêz û îhtiramî ne. Bi rastî ez pê ê wilo pê esirîm hunermend Şeyda bû. Yanî civata de li devera de min stranê hunermend Şeyda gelek cara gotin. Belê, stayla Şeyda staylekî wilo taybet pê hunermendê mezin Şeyda. Niha te ev berhem bi awayekî em bêjin nêzî folklorî ye derxistiye. Ti dirame di dema pêş de jî ev berhemên dîtir bi vî awayî bi yan jî awayên dîtir tê hewl bidî bistirê? Na ez ê bi rengê evînî bistirêm, ez ê li ser welat bistirêm, me stranên amade kirine ana li evînî ne. Belê. Hazir jî bi rastî min caz kirin lê dem lê dema zivistanê de bi rastî em sekinî. Belê. Di projeyê te de berhemên dîtir jî hebûn ku niha tu derxîne. Lê ji ber rewşa seqayê te ew yek bi dereng xist. Rastî ji bo dema seqayê wilo em sekinî me got dinya wilo wî seqem ji bo êna em sekinîm rast. Belê gelekî baş e. Niha çi zehmetî rastî te hatin di çêkirina berhema yekemîn? Rastî yanî em wek meselên madî biçikî meselen ew derfet tune bûn yanî Ez silav û rêzên xwe ji hunermend Mistefa Emer şînim. Yanî ew jî di vê klîpa hanikê de ku serkeftî bû. Belê. Silavê me jî jêr. Belê. Yanî ew ew wek bê mesela ji bo hezek û ji bo derfetek ji me re ku me ev stran me secila bi rastî ye. Belê. Gelekî baş. Niha berhema te yekemîn derket. Tu çawa hestê te çawa yî, derdor tu çawa dibîni di derbarê derxistina vê strana yekem ji te re? Bi rastî hestê min xurt in û ez kêfxweş im. Yanî ez dibînim milet lê guhdar dike gelek ev sefhenê qenatin erd kirine meselen ev cêf kêfxweşiyê ji min re bi rastî yanî ez ev klîpa yekemîn û Belê. Derxistî win û alim lê guhdar dikin rast. Belê Dildar niha çiqasî giring e ev strana te yekemîn bê derxistin çi biriya alavên ragihandinê çi biriya alavên ev têkiliyê li ser malperên social media ev yek çiqasî baş e ji bo yê hunermend taybet di destpêka vê riyê û strana yekemîn. Bi rastî ji xwe ev piçikî yanî li ser mesela e'lamê meselen em dikarin bêjin yanî gerek heqê hunermend tim bê wilo bê erdkirin li ser Facebooka li ser wetewasl îctîmaî ji ber ku yanî wî bidin xuyakirin. Belê. Ez vê dibêjim bi rastî yanî ê ev tiştî hinekî giring e yanî ji bo hunermend. Belê, giring e hem jî cemawer li dengê hunermendê nû guhdar dike her wisa jî yê hunermend nas dike ka gelo ev derdor çawa li vê stranê pêşwazî dikin, çawa lê guhdar dikin, çawa dinerxînin. Ev yek gelekî baş e ji bo ku hunermend nas bike bê di kîjan riyê diçe û çiqasî berhema wî yekemîn serkeftî ye. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Ez silav û rêzên xwe ji evê ku destawentî wek alîkarî vê klîpê min kir Maestro em dibêjin Mîrza Tariq, hunermend Mistefa Emer, Nîdal Zeyno mamoste ê fotografê. Ez silav û rêzên xwe ji wan dişînim ji ber ku ew sirrê necaha vê klîpê bûn rast. Belê silavê me jî ji bo wan re û xebata wan baş e. Dildar Dilmemikî ciwanê hunermendê ciwan berhema xwe yekemîn bi navê Esmer Yar derxistiye. Pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Esmer yar gewrê yar esmer yar canê yar esmer yar gewrê yar esmer yar canê yar ez kuştum helandim vay vay. Serê malam kunciye, binê malam kunciye. Serê malam kunciye, binê malam kunciye. Kemberek eyneyliye û fistankî moydiliye. Berê navê te zanî, îro li bîra min çûye. Weylê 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 weylê. Kefercen çi hênike ava kaniyê çi sare Kefercen çi hênike ava kaniyê çi sare Ava kaniyê çi sare gişmiş miş û hênare Ser bi xatirê çavê direj dilê min dinyê sare Weylê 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 Esmer yar gewrê yar. Dikim herim bajara ji te re bînim guhara Dikim herim bajara ji te re bînim guhara Serva xatirê çavê direj dilê mil diniyê sar e Serva xatirê çavê direj dilê mil diniyê sar e. Weylê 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 Esmer yar gewrê yar esmer yar canê yar esmer yar.